Ji 25 meha borî ta bi yekê vê mehê ango di heyama şeş rojan de pênc ciwanên Kurd yên bajarên Qamişlo di nav wan de keçek hebû, li derve û hundirê welêt di bûyer û tawanên cuda de jiyana xwe ji dest dan. Du ji wan di yekem roja sala nû de di 2020an de jiyana xwe ji dest dan. Jêderine taybet nêzîkî ji malbatê ji Radyoya Rêbaz re dane zanîn ku di êvara dawiya sala 2019an de ciwanekî Kurd yê penaber bi navê Mihemed Lezgîn Delalî li Almanyayê raserî binpêkirin û lêdana bi kêran ji aliyê hejmara kes ve hate û di encamê de bi tundî Mihemed birîndar bû. Jêderê serbar kir ku ji ber birînên xwe yên giran Mihemed Delalî yê 21 salî sibeha çarşemê jiyana xwe ji dest da. Mihemed yek ji endamên berê yên Koma Xelat ya Huner û Folklorê Kurdî li bajarê Qamişlo bû. Ji neşteciyên taxa Qidûrbek li aliyê kemera bajêr bû û merasîmên şîna wî li pêş mala bavê wî birêve diçin. Qurbaniya duwem di heman rojê de li Herêma Kurdistanê bû ku hejmarek çalakvanên xwecahî belav kirin, Ciwanê Qamişlo yê bi navê Mihemed Şêrîn Resûl di encama ketina wî ji avahiyekî de li Herêma Kurdistanê ku lê kar dikir, Resûl jiyana xwe ji dest da. Li gor heman jêderan Mihemed Şêrîn Resûl ji neşteciyên taxa Hilêliyê ya Rojavayê Qamişlo ye û 24 salî bû beriya sê mehan zewac kiribû. Serbarî vê bûyerê û tawana li Almanyayê di derheqê ciwanekî Qamişlo de hatî encamdan, sê tawanên din li bajarê Qamişlo dewroberê wê li Rojavayê Kurdistanê hevdemê amadekariyên welatiyan ji bo pêşwaziya sala nû di her çar rojên dawiyê de yên sala 2019an sê tawan li Qamişlo hatibûn tomarkirin û hîn jî tawanbar nehatine naskirin û tarîbûnek li dora pêkanîna wan heye. Hejmarek çalakvan ji Qamişlo belav kiribûn ku di bûyerekê ta niha nezelal de ciwanekî Kurd bi navê Civan Selah roja yekşemê êvarî li nêzîkî nexweşxaneya Ferman li navenda bajarê Qamişlo ji qatê çaran ve hatibû xwarê û jiyana xwe ji dest dabû û ta niha sedema ketin û jiyan ji destdana wî nehatiye naskirin. Li gorî çalakvanan Civan 23 saliye û xelkê gundê Tenûriyê yê bi ser gundewarê Qamişlo ve ye. Qurbaniya çaran ji ciwanên Qamişlo ji qurbaniyên zincîra qurbaniyên çekan û guleyên bê serober ji sivîlan bû. Jêderine xwecahî belav kirin ku roja duşemê êvarî keçeke bi navê Zorîn Ebdurehman Melik li nêzîkî bazara Qamişlo di encama guleyekî bê serober de di serî de jiyana xwe ji dest da. Li gorî heman jêderan Zorîn 21 salî bû û dayika kiçekî bû û ji neşteciyên taxa Qapî Qamişlo yê hevbeş bi Nisêbînê re ye. Bûyer û tawana derheqê Zorîn ne ya yekemîn bû li Qamişlo rû daye, lê beriya niha û li ser dirêjahiya çend salên borî jî bi dehan kes bûne qurbaniya guleyên bêserober û bikaranîna çekan lê bajêr bi awayekî berfireh bê ku ev rewş were kontrolkirin û rêgiriyek cidî lê were kirin. Û beşê herî mezin ku çekan bêkar tînin, nû hatîne tevlî leşkeriya neçar bûne û bi sedemên bêserober û pirsgirêkên piçûk gule û çek bikar tînin û zerarên canî têne tomarkirin û birîndar û qurbanî jî dikevin. Serbarî metirsiya di nava welatiyan de tê dirustkirin. Girêdayî zincîra tawanan li Qamişlo roja çarşemê êvarî 25 meha 12an tawana pêncan li Rojavayê Qamişlo û li ser rêya navdewletî derheqê welatiyekî Kurd hate encamdan û tawanbar jî dîsa nenaskiriye ta niha. Di vî derbarî de jêdernê xwecahî belav kiribûn welatiyekî Kurd bi navê Îmad Resûl xelkê gundê Girziyaretê Abasa yê ser bi Girkê Legê ve di otombêlekî cêb rengê zîvî de ku hejmara Helebê li xwe digirt di navbera gundên Elîfer û Girdîwan de li ser rêya navdewletî kuştî hat dîtin. Jêderan tekez kir ku Resûl di dema hat dîtin bi werîsekî girêdayî bû û bi bêhtir ji pênc guleyan hatibû lêdan û li pêş otombêlê avêtî bû. Her wiha heman jêderan amaje kir ku ta niha sedema kuştina navborî û ne jî tawanbar nehatine naskirin. Ji 25 meha 12an ji sala 2019an û ta yekê meha yekê ji sala nû 2020ê pênc ciwan ji bajarê Qamişlo hatin kuştin û jiyana xwe ji dest dan. Lê ya balkêş û cihê kul û azaran li cem malbat û kesûkarên qurbaniyan ku tawanbar û kujer neyên naskirin û bêdadgeh bimînin û bi tenê doseya wan li dijî nenaskiriyan were tomarkirin.